Temaşevanên hêja dem baş. Edî sal ber bi dawiyê ve diçe. Yanî sala 2022an edî rojên xwe yên dawiyê dibîne. Piştî çend rojên din em derbasî sala 2023an dibin. Sala 2022an xelas bû, temam bû û hîn jî pirsgirêkên koçberan yan jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin, pirsgirêkên wan çareser nebûne, gelek problemên wan hene, gelek pirsgirêkên wan hene. Dikin nakin ew pirsgirêk nayên çareserkirin. Me jî gelek caran dîbeyt li ser wan probleman çêkirine, program çêkirine. Yanî em ji nêzîk ve bi wan pirsgirêkan re mijûl bûne lê mixabin gelek ji wan nehatine çareserkirin. Em niha li kampa Dare Şikranê ne, kampeke xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê ku sala 2021ê 2011an dest pê kir, heta niha jî berdewam e. Ji ber wî şerî koçber bûn li vê derê ne. Ez li gel wan im her demê, yanî her demê li wan guhdarî dikim çi problemên we hene, çi pirsgirêkên we hene. We dixwest çi bibe û nebû, sebeb çi ye nebû. UN berpirs e, hikûmeta Kurdistanê berpirs e, rêveberiya kampan berpirs e, Komîseriya Bilind ya Koçber û Penaberan ya girêdayî Neteweyên Yekbûyî berpirs e. Kî berpirsê van pirsgirêkên wan e? Meselen her roj tên cem me Rûdawê dosya di dest wan de ne, dosyayên nexweşiyê ne. Dibêjin em nizanin berê xwe bidin ku derê, em nizanin çawa nexweşên xwe li ku derê bi çi pereyan derman bikin. Evana hemû mişkile ne bêguman pirsgirêk in. Mîvanên min hene, ez ê mîvanên xwe ve bidim nasandin, piştre hez dikim xelk biaxife. Em ê diyalogeke baş di vê dîbeytê de çêbikin. Husên Kelarî Rêveberê Giştî yê Navenda Hevbeş û Hemahengiyan li Krîza li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê, Newaf Reşîd Endamê Nûnertiya ENKS'ê Encûmena Kurdî li Herêma Kurdistanê û Elî Mişkê Serokê Encûmena Kampa Dare Şikranê. Xêr hatin kek Husên, kek Newaf û kek Elî. Ez ê bêhtir pirsan ji wan bikim destpêkê. Bira ew bipirsin, pirsê xwe bikin, bizanibim çi problemên wan hene. Piştre hez hez dikim kek Husên, kek Newaf, kek Elî. Hez dikim hinek tiştan vê derê em bikaribin hewl bidin, bikaribin sozên çareserkirinê bidin. Ew îmkan heye? Tamam, kerem Baş e. Mîkrofonê bidin min. Mihemed, tamam. Spas. Baş e. Niha top li meydana we ye. Hûn ê biaxifin, di 2022an de çi problem, pirsgirêkên we hebû, pêwîst bû bihateba çareserkirin û çareser nebûye. Yek xelk ji me re bêtir behsa îqameyê dike. Ez vê ji we re bêjim, heta pêncê meha yekê kesên ku îqameyên wan bi ser ketine, Wezareta Navxwe ya Kurdistanê efû kirin. Ev xebereke baş bû. Kesên ku îqameyên wan hîn maye heta yek pêncê meha yekê çareser bikin. Kî dixwaze biaxife? Kerem ke. Merheba ji te re ewil. Serçavê min. Zanî wellahî ez emrê min 61 sal e. Em mehrûm im ji hemû tiştî. Ez û gelek xeyrî me hene. Gel ne erzaq in, ne musaedek e, ne mistewsef e. Mistewsef saet 10 tu nexweş kevî yan sedelî hene yan nînin. Ema seydeliyek li vir hebû min dît. Hene bes saet 12 yek û tu îsaf tên girtin. Îsaf tune li vir. Ev mişkile. Îsaf li vir tune. Nîne. Aha. Ebed. Û tu sax. Aha deqeyekê deqeyekê. Kerem ke. Erzaq tune. Belê. Nexweş bikevin yek Xwedê neke li vê derê ji nişkê ve nexweş bikeve îsaf jê re lazim be. Nîne. Tune. Mistewsef? Nîne, saet do pêvetir sê pêvetir nîne. Piştî saet do mistewsef li vir tê girtin? Eh. Aha. Îqama te temam e? Îqama min temam e, forma min gotiye piştî ser salî. Deqeyekê. Pişt piştî ser salê heta pêncî meha yekê gerek tu temam bikî. Ne îqama min. Ha îqama ê baş baş. Îqama bira bi ser nekeve. Ji ber ku bi serketina îqamê Saet xweş. Ez û gelek xeyrî me hene. Ne ez dîfaa xwe tenê dikim. Hema ew ê heye ke Ebdilxaliq ew jî muaq e rebeno tiştekî wî nîne. Çawa tiştekî wî nîne? Ew ê heye ewilê wê. Aha. Baş kerem. Baş kerem ke. Spas bi xêr hatine bên valê te delal dikim bi xêr hatina qenata Rûdaw dikim. Zanê mişkila me yê mistewsif weke vî biraderî got Ne go nîne ne go dewama wê neke bi rastî saet do ti doktor û ti munawebe namênin. Bi îtîbar alem gelek hinekî feqîr heye em dixwazin ên û munawebat hebin bi şev. Dektorek bimêne yan musaedekî dektor yan musaeda xelkê bike. Berê ew hebû? Ew berê hebû. Berê hebû. Dewa talî derba talî yanî ew jî hilandin dewam hedidandin heta saet dido. Piştî didu kilît dibe. Kilît dibe tiştek nîne belkî isaf hele ma ezin isaf halat tara mumkin şifêr dewimêne wînakê bibe halatê tewlîd û wanakê bes halatê dî ti kesî nabe. Em dixwazin inu munawebat hebin. Alem ji bo karibê halê isafî Ji kengî ve ji kengî ve ewha ye? Bi Xwedê ev çêbû teqrîben şeş heft heyv salek teqrîben wilo ye. Wextê sala wê rast. Ka bide apê min. Ser çavê hatin Nêzik bike. Ser çavê me hatin alewsarên gelek terhabê bo dikin. Kek Dilxwîn meseleta UN meseleta UN û û ev erzaqa me erzaqa. Em dixwazin yanî fî hal Ku hinka qut bikin ew em dixwazin ne bi şekil eşwaî bê. Aha. Em dixwazin ku medrûs bê. Exî dixwazin medrûs bê va encûman heye mutela ser awdaê kempê kî feqîr e û kî têr e û kî wet'î xweş e û kî kî şixulê te fêm kir. Tên ji vê reqemê heta vê reqêla ev na nînin. Ê çê nabê wilo te fêm kir yanî hinek hene ew kin havî misilmanê ku niha muqabele kir. Tê bînê wet'î çi ye. Yanî em dixwazin ku va erzaqa bi şekil eşwaî qut nekin. Erzaq çi bûn? Erzaqê qut dikin çi ne? Erzaq mesela Mesela çi ne? Erzaqê ne? Xwarin e? Musaade ne musaadetê madî dan yanî mesela pere dan. Rojê çi qas didin? 18 hezar e? 20 hezar? 22 hezar a 23 20 û her meh serê neferekî 24 hezar dînar didin wan. Ji ber ku kampa muxleqa. Didin hemûyan. Ne ne Ha, problem li wir e ne? Didin hinekan nadin hinekan. Bidabit a. Hûn dibêjin yan em bizanibin çawa hûn didin me çawa hûn nadin me. Bidabit bidabit. Ji nişkê ve qut dikin. Ji nişkê ve qut kir nizan şiro tê qut kirin. Yaxî encûmen heye ew mutela ser ew da ey kampê ew zanî kî feqîr e kî Ji ser kê qut dikin erzaqan. Ji ser kê qut dikin. Ji ser kê qut dikin? Hemû kes yanî hemû kes miariyê qut kirin nizanî yanî. Yanî em dixwazin yekî got ey wî teban bê. Dibêje baş erzaq yanî alîkariya ku UN belav dike serê her neferekî di malekê de 24 hezar dînar dide wan her meh lê apê min dibêje dide hinekan nade hinekan ev camêra dibê nade feqîran. Tu çi ka? Tenê er mişkilê we tenê erzaq in. Ka bêj. Bi kurd. Nak bêj. Xwedê ev şeş sal erzaqê min qut kirinin. Ez ti şixulî nikam bikim avayê. Ez ez erbana me heye carna şe'bena ji xwe digerîm carna boza heye. Xwedê sê zarokê min in yanî. Daxe hinekî wê dûr xe ji bo kamîra te bibîne. Xwedê ez yanî erzaqê me ev şeş sal qut kirinin. Ez behdilî mim û ez deyndar im. Hûn çend kes in di mal de? Pênc kes. Tu xanima te û sê zarokê te. E. Tu rojê çi qasî qezenc dikî? Rojê şeş heft. Hezar. E. Ez ji saet nehê sibê derketim heta ana. Te heta na çi qas qezenc kir? Min 3000 firotiye. Erê walla. 3000 dînar yanî. Belê. Baş. Erzaq yek ji pirsgirêkên herî mezin li vê derê erzaqa alîkarî ye. Erzaq yanî mesele biçûk nebînin ji ber ku piraniya xelkê kar nakin, naşixulin. Ji ber wê jî alîkariya UN ku ji wan re diçe jî lê dibêjin her dem ew alîkarî ji wan re naçe. Cixara xwe deyne. Cixara xwe bavêje. Kerem. Spas kak Dilbixwîn. Silav ji bo te û ji bo hemû kesê hazir bûyî. Ez dixwazim tiştek gotin giş yanî ez jî dengê xwe didim wek wana dibêjim. Gelek bi rastî mero wextê mero pêşiya te sekin hil pêş yanî spasiyek xas ji bo te felen wek gotinê Dilbixwîn mamoste Dilbixwîn û qenatê Rodaw felen bûyî çavê îlamê li hemê Dera qedir digum nê îmkaniyat yanî cenabê te berî çend roja wextê muqabele bi ferîqê Dara Şukran kir. Ez pîroziya wan dikim rastî yanî wextê gi kampa Dara Şukran yekemîn derkevî ji nav deh ferîqa ne hindik e. Spas ji bo wan kişa lê mamoste wer dibêje ka mel'eb heye. Mel'eb heye ew mel'eba giwilo zane mel'eba sê çar sala çêkirin hatî naka te her wê dekê bûye xerab bûye. Ji bo çi mel'eb wê çê bibûye xerab bibe. Gelek wek gotin dezgay muesesat çêbûne salekê îşê xwe dimeşînin xera dibin haka tu biger gelek xerab in. Min hêvî dikim en munezema gi bimîne gelekî bimîne li êşê mero min qate bi yanî berdewam bi ne meselen salekê bê û tê here tê mesel mueqeten mamoste gelekî çênabe. Bi rastî me roj bo demîrê xwe xera neke cihatê emnî, cihatê esayîşê, tev encûmana me bi rastî me ro bêje wekhevî yanî temîzê naxin, kesî aciz nakin. Ez demîrê xwe dibêjim ha. Yanî her yek mimkin wal meselen kak Elî Mişkê li pêşiya min e bi rastî wella wextê em dirin çi bi texsîr nakin. Xwe pêşiya min jî şebab in hen texsîr nakin. Mişkilek me dixwest mesela çûna çûna Kurdistana Sûrî ew Rojava. Hebek tesîlat hebana ji ji munezemat tê xwestin, ji min tê xwestin, ji te tê xwestin, ji te Wellahî gelek zehmet yanî ev sê sal e min mesela xêzana min dûrî min e. Zehmet dibe û zehmet e kêşek min çêbûye. Yanî fi'len ne ins her kes kare meblexekî bide mezin ya ke hebek tesîlat çêbibe. Ma ew jî kurd in em jî kurd in. Ew îdare ye û ev hikûmet in. Yanî gerek li cem vê êş bide. Hêviya min heye jî ji qiyadatê me kurdî ino bes Bira ev wek gotin ev înşîqaqat ev pirbûn yanî li vê dekê ji va hizbek belkî tu zanibî hizbek li vir jî çêbûyî bona yanî ev jî encazatê kampa Dara Şukran. Hizbek Dara Şukran Hizbek Dara Şukran jî bi qiyada dostekî me ye belkî yanî ji bona tu zanibî bira em her tiştî veneşêrin yanî bes e. A muhim mamoste ez mamoste me têke mecalê xwendinê de. Bi rastî niha ka me yanî wek gotinê Wextê talib di rutub dixwîne divê ji heftê çiqas e 99 anî bi 98 ya tera wellahil ezîm mamoste ez dixwim zarokin hene li vê dekê gul in yanî xweşik in zîrek in xweşik in muhterem in ew ehlê wan ji bo elemetekê derdikevin digirin ê ma çê dibe heta niha ka meselen mamoste hen mûçê xwe nastînin ma mûçe wê bê mehkê di dua siya bisînin ev mêşkelakek in jimara mamoste jimara jimara mamosta kêm e. Û eqdê wan jî weqtî ye. Yanî medrese çê dibin mehkê di dua sisiya hetanî eqdê wan çê dibin. Hinek ji me hinek hene bi rastî hinek me ne êm eqdê hikûmî ne em berdewam in bes hindik in jimar. Jimar hindik in. Jimara tullaba sefê di pir e. Gelek 50 hene meselen çel hene çel çel jimar gelkî mezin e. Wê çawa wê mamoste mirtah be wê çawa îdare mirtah be êşê me kirin zor zor spas zor spas. Mala te zor zor spas. Belê. Ev wekî din kesek tiştekî dinî cuda bibêje heye ferqlî yanî. Dixwazî bêjî? Ma kerem ke. Xwedê ême mişkila me yanî ev em pê nafikirim çima bazdin. Em çine Ewropa. Em xwe li agir dikin, xwe li avê dikin, xwe li çî dikin. Malka me xirab bû. Beriya fitrekê kurkê em çû ne şixul û ne emel çû Îranê, Îranê Tirkî têra wa li wa da û vegera. Yanî ev kêşe yanî ji miletê me re gelekî zehmet û çima em ê çine derve? Wextê ev der baş bana, mustelzematê me yî heyatî ku mewcûd bana em neçûn. Sidqen berê ewelê bîdayetê munezemata diqediman dir heta baş bû. Xwedê cild dane me û hemû tişt ne. Niha Tiştek nîne. Tiştek nîne. Erzaq qut kirin, hemû tişt qut kirin. Yanî ka wê çi wê bazin feqîra zarokê wa kufletê wa malê wa. Îdafeten ez jî mamosta me, ez jî mamosta me. Wellahî kampa me serê sedî not zarokê me teşerrud war çêbûwa. Wiha tu çavê xwe dibînê bêçilo ne. Ilim li vir bûwe sifir. Sifir nemaye, ilim nemaye. Mamosta, feqîrê mamosta Çar pênc heyva me dê kufletê xwe xwe dîkin. Ne meaş, ne tiştek, ne virdek. Hema eleqil eqdekê ji war çêkin weke weke yê hikûmetê. Alem zanibê çilo xwe bimeşînê zarok wê çar heyva, pênc heyva. Hinek ji mamostayê me hevayê belkî mewcûd bin, hinek ji wan çin hemaltiyê dikin. Wallah ez hinekan nas dikim çin hemaltiyê dikin. Çin ber destê li vê dê li Kurdistanê Bi ereboka, bi çîka elmum zarokê xwe xwe dîkin. Ev heyat wile ye. Yani çê nabe zehmet e zehmet e. Alem çima ye bazî? Helbet xetaek heye. Weke weke dibêjin ez ê bi erebî dibêjin bê fiqrun teterennehu sar'ahu ala thera alwalih alxasîb ve ghinan yerta'u ashabuha ala eşla alfuqara'i walmub'athirin. أناس ليس بينهم سد ولا حجاب يعيشون يمرحون. لكن الفقراء الأيام كما تلاحظون لا يجدون لقمة عيش أن يعيشوا، فكيف لا يسافرون ولا يرحمون يرحلون إلى مكان. وسپاس کاک دخوین و قناتارو داژی. مالا تاوا سر چاوی من تمام. کورتا کورتا وگریا چقاس پره لی چو چونو هاتنا؟ پره چونو هاتنای 20 ورقه و ایران 10 ورقه گومیت حبسه ده هلن گوتن تنده رابوش بر پیرکاوی جيره شيانديا. اري والله وش حياته الزعيف بو كتب شكا مرني ده اواتركا زاني بس مجرد بيشه دبي كرده جارك دي كوري محاولة كرقو از عرب ملتي كرد تركي كأنه قد غير نابي كرد الجمال هنا نبي ولا حجتا بيدي وإيدي نابي كردال الجمال نينا حش كردان هاك باش. تجمني كردان مال... كردان مالا تاوا كاك حسين ازي ورم جمتها یک جه کشین سرکه مسئله ارزاقه آلیکاری و این تگداری کرد و اف پرسکریک دکاره وره چاره سر کرد؟ حقیقت من دەمەوێ ڕازگۆ بم لەگەڵ ئەو خەڵکە، چونکە من نوێنەرایەتی حکوومەتی هەرێمی کوردستان دەکەم، هیوادارم دەنگم بگاتەوانە. دەنگێ زەحمەت نەبە؟ ئەوە ڕاستیەکی ڕوونە کە ئاژانسەکان و یوئێنەکان بۆ خۆیان دەستورێکی کار یاخود ماندەیتێکیان هەیە، بەپێی ئەو ماندەیتە لە بواری تایبەت بە خۆیان کار دەکەن. هەرێک لەوانە سەقفێکی زەمەنیان هەیە لە بواری پەنابەر یاخود ئاوارە. لەو سەقفە زەمەنیە کە تێپەڕی کارەکانیان ڕادەوەستێ، چالاکیەکانیان دەوەستێ. ئەوە یەک. دوو، هەموو ئەو ئەرکانەی کە ئەو ئاژانسانە و وەکالاتی یوئێن ئەگرن ئەستۆی خۆیان بۆ خزمەتی خەڵکی پەنابەر و ئاوارەی ناوخۆیش بەپێی ئەو توانا مادیەیە کە لەلایەن وڵاتە کۆمەک بەخشەکان ئەوان وەری دەگرن. واتە خودی وەکالەی یوئێن یاخود ئاژانسێکی خێرخوازی سەرمایەیەکی نییە بێ بیخاتە خزمەتی ئەو خەڵکە، بەپێی ئەو ئیرادانەی کە هەیانە کاری پێ دەکەن. وەک تێبینی کراوە لە دوو ساڵی ئەخیر 2021 و 2022 وردە وردە هەموو ئەو فەندەی کە دۆ کۆ دەکراوە لە یەکێتی ئەوروپا، لە ئەمریکا، لە وڵاتانی دیکە ڕوو لە کەمی بووە. واتە بڕی ئەو یارمەتیە کە دەهات بۆ خزمەتی ئاوارە و پەنابەران ڕووی لە کەمی کردەوە و ئەوەش کاریگەری خراپیە کە ئەو بەرزانە ئاماژە دەکەن لە کەمبوونەوەی ئەو یارمەتیانە. بە نمونە کە باسی ئەرزاق کرا تا دوێنێ ئاخر پەیوەندی ئێمە لەگەڵ WFP ئەوان دەڵێن ئێمە تا ئیستەش بەردەوامین لەوەی کە مانگانە بۆ هەر تاکێک 24,000 دینار خەرجکەین، بەڵام لە داهاتوو چییە دەبێت نازانن، لەبەرو ئەوان چاوەڕوانی نەمینە دەبێت نەمینە داهاتوو ئەگەر نەمێنێ ئەوانش پێیان ناکرێت. احتیمالە نەمینە؟ احتیمالە کەم بێت لە قۆناغی یەکەم، بەڵام لە نەتیجە ڕەنگە بە یەکجاریش نەمێنێت. چونکە بە نمونە ئەگەر کەمپی ئاوارەکان ناوخۆیەکان تەماشا بکەین لە یەکی حەوتی 2022 زۆر لە کەمپەکان 50%، هەندێک 30%، هەندێک 80% ئەو بڕێ یارمەتیە کە درێژای خەڵک کەم کراوەتەوە. بۆیە ئەمە وابەستەیە بەو بڕە پارەیە کە ئەوان پێیان کۆ دەکرێت و وڵاتان کۆمەکیان دەکات لە بواری ئەرزاق. لێت و جامێرا دەبێژە سیستەم تنە پرۆگرامێک ji بۆ بڕین و یانجی بەردەوامکردن نییە. مەسەلەن نەک هەسەلەن ژنشکێ ژنشکێ تاودیت ئەرزاق قوتکردن. ئەوە ئەف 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 دەبێ قوتکردن و بەردەوامکردنی سیستەمێک ژێرابە. حقیقەت ئەو مەعیارەی کە ئەوانەیانە ئێمەش گلەیمان لێیان نەبووە، لەگەڵ WFP دانیشتوین پێمان وتن ئەو مەعیارەی کە ئێوە بەحسی دەکەن دەبێ پیاچوونەوە بکرێت. بە نمونە ینی کەسێکیان بینیوە لە ماڵەکەی تەلەڤزیۆنێکەیە، ڕەنگە ئەو تەلەڤزیۆنە بای 100 دلار بوو بێت، بەڵام یەکێک ئایفۆنێکی پێ بووە بای 1200 دلار، ئەو بەس تەلەڤزیۆنەکەی کردووە مۆبایلەکەی نەبینیوە، هاتوو ئەوەی تەلەڤزیۆنەکەی قوت کردو، بەڵام ئەوەی مۆبایلەکەی کە 1200 دلارە ئەرزاقەکەی دا. مەسەلەن ها یەک خەفی گوت ببورینە کاک حسین، ئەو خۆرتەک لەوێ دەرێ بوو دگوت 6 ساڵن من ئەرزاق وەرنەگرتیە، تەدیت ئەو دفرۆتنە ڕۆژێ تقریبا 6-7 هزار دینار قەزەنج. مەسەل ئەف کەس گوناه دەبێ دەبێ WFP یان ئەو منازەمە عالیکاریەوە بکە. بێشک وەکو من بۆ جەنابتم باس کردووە بە ڕێزانیش گوێیان لێبوو، ئێمە ئاخر پەیوەندیمان ئەو کە دوێنێ کردووە لەگەڵیان وتیانە ئێمە بار هەمووی دەدەین، بەڵام ڕەنگە ئەو حاڵەتێکی تایبەتیە باشتر وایە مراجعە ئیدارەی کەم بکە بۆی سکاڵەکە ئێمە ئیشی لەسەر بکەین. ئەها بڵێ ئالیەتێک ژێرە لازمە، دەبێ ئالیەتێک ژێرا بەنە، یعنی ئەو ئەو ئەس دخوازم بێ بزانبم، یعنی یەک ئیمکانی وێنێکی باش هەبە WFP و ئالیکاری نادەوی؟ وەک وتم یانی ئەوان دێن مەعیاریان دەڵێن مەعیارەکەمان بەم شێوەیە. تەلەڤیزیۆنە یان ژی یانی. باسم کرد بەڵام مەعیارەکە لە لای ئێمە مەنتقی نییە بەڕاستی پێمان گوتن بە WFP مان وتووە ئەو مەعیارەی کە ئێوە هەیتانە مەنتقی تیا نییە. باشە ئەڤ کەسێ کو ئەرزاق سەر وان هاتیە قوت کرن دڤێ چاوا مراجعەت بکن هەرن کو ئەوان دەرێ؟ لە ڕێ ئیدارەی کەمپۆ لەگەل ئیدارەی کەمپ. سکاڵاکانی خۆیان بگەیەنە ئیدارەی کەمپ، ئیدارەی کەمپشی دەگاتە دەست ئێمەوە بە تەئکید ئەو کات لە لایەن لەگەڵ لایەنی بەرپرس لە WFP بە جدی بەدواداچوونی بۆ ئەکەین و کێشەکانیان چارەسەر دەکەین. کاک نەواف من گەلەک نەخوەش دیتن هەنەکان بەحس کرن یانی ئەو هون دکارن di warê nexweşî de هیچ bi ti awahî bibin alîkar ji wan re meselen perê wan tune ne nexweş in doh ez li Rûdawê bûm camêrek hatibû problemê biraziya wî a kun di dil de çêbûbû kun digot ne perê me hene ne îmkan hene em nizanin biçin nexweşa xwe li ku derê derman bikin. Hûn weke Encûmena Kurdî dikarin di vî warî de bibin alîkar? Spas wela saet xweş. Ême ez hez dikim gelek têbînê ku biradera gotin min qeyd kirin. Ez nizanim yanî ez pirsa te bersiv bidim yan. Baş a a a xelkê bersiv bide tişa pirsa. Ême ji bo mewzuayê erzaqa. Ev mewzuayê erzaqa demeke dirêj e. Bi rastî UN bi eşwaîyetek Mutlaq. Ez karim bêjim bi eşwaîyet bû. Û di wê demê de jî me zêdeyî carekî me nûnerê YON li her Hewlêr dît. Me beşê siyasî dît, me beşê însanî dît, me kak Musa Ehmed dît. Zêdetirî carekî birano ev vê meselen vî kompûterî tu vedikê ev a ev na ev a ev na gerek Bi rastî jî wek hinek biradera got îtîmad li ser encûmenê kampê bibe, li ser hinekê evê di hundirû de zanibin yek karî wî heye ya tune ye ser çi esasî jî jê qut bûye. Ez hêvî dikim birayê me Husên anha vê bi têbînê bi rastî deynê ji ber ev sê sal zêtirê sê sala çar sala Em her yekî bi UN dibînin yan em xêrxwaza Berzanî dibînin yan em dewletê dibînin, em vî mewzûî bi war nîqaş dikin heta ana çareser nebûye. A duwem mewzûê mistewsifê. Mewzûê mistewsifê me parêzer e cenabê Omîd Xoşnaw ê cenabê Omîd Xoşnaw û bi desteya A koç û koçberan a bi erebî dibê hicre û muhecirîn ê vir jî û ê Dihokê jî me wan dît. Ev mewzûaya me baş nîqaş kir, got mewzûê kampa ne girêdayî ye bi me ve weke hikûmet weke dewlet. Hetanî tiştê girêdayî bi tenduristiyê ve. Bes ê me em amade ne wekû parêzer got. Cenabê Omîd Xoşnaw got, Ême her her kampekî nêzîkî bajar bê, ême em amade ne munawebê xefer di wan kampa de deynin. Meselen Darşikran bajar heye, Gewregoskê bajar heye li kêleka wê, Xoşteba bajar heye li wan dera em dikarin vêna bikin wek destpêka wê. Mewazî'ên dê hebûn hinekî çareser bûn û hêviya me ew e. Mewdayê çareser bûne hene? Mewazî'ê ji bo rahiştina gemarê û gemarê ava giran û derketina wê ew çareserî hinekî wek dibêjê demikî ye, cizî bû, ne temamî bû. Ew anha bi hacet e. UN bê, xêrxwaza Berzanî bê, dewlet heta kîja radeyê wê karibê alîkariyê bike ême em nizanin. Mewzûê melebê û ev ana bi rastî pêdivîne û gerek in û gerek ji war bibe. Ev pira muşat ev zêdeyî du sala ye em dû de ne em dibêjin pirek muşat beraberî kampê. Çêbê ji ber hevqas milet û xelk tên eleqe wextê qut bikin ji bo hewadisa ji bo jiyana xelkê jî ew e. Mewzûê telîmê û çona Ewropa rast e. Ê min ez dixwazim ez li gel vî mamostayî me dema pêşî wexta ku penaberê me hatin vê dê di wê demê de îş hebû kar hebû Tê bîra min ez hatim 2014 dawiya 2013 ez hatim vê kampê nîvê wê vala bû. Xelk nedihatnê de. Îş dikirin kar dikirin. Paş DAIŞ hat û grîza aborî çêbû li ser herêmê bi giştî ji alîkî ve mewduê DAIŞ û şerî û ji aliyê dî ve jî hikûmet li merkez heta anha Meselê aborî çareser nekiriye. Ev ê jî baş tesîr li xelkê me kir. Ma mecbûr bûn îcarê beşekî mezin berê xwe didin Ewropa û diçin Ewropa. Ê mewdûê nexweşa, nexweşî misteşfê hikûmetê amade ne bes hinek jê ê ku tên, ê ku tên ji derve de tên, ji nuh taze te derbas dibin. Ewana hinek îşkaliya wa heye. Li gorî nerîna min berî pênc-şeş roja jî ez li ba ê îqamatê Hewlêrê bûm. Hinek çareser bû di aliyê yo in de di aliyê wê de. Heçî nexweşiyê giran wek seretan wek ê bi hacetê îlacê bê mubaşereten forma didin wan îqama didin wan ji bo îlacê bikin. Eger çareser nebû dikarin werin cem we. Ofîsê. Eger kesên problemên wan ê nexweşiyê hebûn û mişkilê wan e îqamê hebûn, biçin li Hewlêrê Ofîsa Encûmena Kurdî. Kak Newaf endamê nûnertiya encûmenê ye. Dibêje bira werin cem me em ê alîkariya wan bikin. Kak Elî, tu di nava xelkê de dimînî û bêhtir derdê xelkê dizanî. Hinek tişt gotin. Tiştê ku nehatine gotin çi ne? Xwedê teqrîben hemû tişt hatine gotin mamosta rastî jî kêşa me ya yekemîn kêşa me ya erzaq e ya rastî ew kêşeke herî gewre ye. Deqakê erzaq Kak Hisên dibêje navê xwe li îdarê qeyd bikin werin cema qeyd bikin û îdarê jî wan navan radestî navenda krîzan bike li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê. Mamosta ez ê behsa wê jî bikim yanî ji bo çilo çine wê dê çi dibêjine wa yanî ez ê behsa wê noqtê bikim. Ew rastî jî mişkila erzaq a, mişkileke mişkile ye. Ew mişkile jî bo sebeb sebebê elem herê ji derve. Dibêm kir çawa? Ne rastî jî madam munezema, dema munezema rastî ji 2018 ve ji 2018 û pê de teqlîs bûye nisbeke gelekî kêm bûye. Berî hebû rastî em nikarin bêjin, demîrê xwe rakin bêjin arîkar nekin arîkar kirine rastî jî. Destê wan xweş be. Bes bi hêvîna ew da arîkarî hê berdewam be yanî piştê xwe nedine me yanî. Berdewam be bo Ew kêmasî, ew teqlîs nabe bê sebeb alem li ava bixê û dera bixê rastî jî. Besî bar kêşe meselen penaber erzaqî qut kirina. Ew qutkirina erzaqa jî rastî bê bê teqîm a. Yê kê hatine qutkirin? Gelek na, gelek xelk. Na na yên kê yanî yanî li gora çi qut kirine? Bizê mamoste wextê mol bêje penaber penaber a. Navî penaber a. Madam forma pê re ye penaber a. Ne wilo? Madam forma te re ye, îqamet te re ye tu penaber î. Yanî çi feqîr çi tê. Ew ew têr jî wextê wî na wext ye. Ti şixulekî mustemir nîne, ti şixulekî sabit nîne. Şixulê rojane ye. Ew şixulê dikê jî şixulê rojane. Ti uqûdê resmî, ti uqûdê sabit nîne. Bi îtîbar îqamayî meselen saleke falan herê şirketê divê tecdîd bike an heta karibê tesbît nîne. Meselen bi îtîbar penaber e. Xaric e meselen. Ew na yê Munezema Xîza El Alemî. Yanî eşwaiyen. Xwedê feqîr hene, nexweş hene, yetîm hene, jinûbî hene. Bi şekil yanî eşwaî hatiye qutkirin. Yanî niha belkî mamosta jî, seyda jî got, seyda jî got. Yanî bila dîrase be yanî ew meyarek danîne, ew meyar ser wî meyarî naçin yanî. Meyarek heye danîn dibêjin meyarek me daniye ser wî meyarî em diçin qut dikin. Çiqas kes li vê kampê erzaq ser wan hatiye qutkirin teqrîben? Teqrîben zêdeyî hezar aîlî bêhtir tê heye. Yani nisba nisba standinê Hezar malbat kak Hesên gelek e. Hezar malbat bêhtir tê. Hezar malbat nêzîkî hezar malbat. Bêhtir jî bêhtir jî bêhtirî hezar malbatî li vê derê bêhtirî hezar malbatî li vê derê erzaq alîkariyê xwarinê yanî yan jî alîkariyê peran ser wan hatiye qutkirin. Erzaq jî her yekî 24 hezar dînar didin wan lê dibe ku sala bê de kak Hesên Kelarî dibêje îhtîmal e kêmtir bibe îhtîmal e yanî Yani programeke sabit jê re tune. Mala sala wê bi serê sedî se yanî mesela niha 500 serê bi se. Kak Dilbixwîn ku min amajem pê kir yanî UN-ekan li ser esasî fend kar dikin, xizmet dikin. Yanî be nimûne bo salî 2023 bûdceyê UNHCR ke Komîserayî Balay Penaberan e li Kurdistan û li Iraq 30% bûdcekê kem dikat. Kêm bûye? Kem dibî belê. 30% kêm bûye bûdce. Belê belê. Pereyên ku ji we re tên yanî ji bo koçberan hîç li Bexdadê radiwestin yanî li wêr astengî derdikevin? Îsta îsta bedaxewe ewan li munteleqê Êraq û temaşayê Herêmê Kurdistanê jî dikin و ئەو سەرمایە زۆرەی کە ئیستا حکوومەتی عێراق وەکو ڕەسیدێتی بۆتە گرفت لە ئیدارەدانی ئێمەش لە بواری ئاوارە و پەنابەر بەڕاستی. یەکسەر ڕاستەڕاست ئالیکاری نایەش بۆ وە؟ ڕاستەوخۆ بە هیچ شێوەیەک هیچ یانی ئالیکاریە؟ بە تەئکید دەگاتە بەغدا، ئەوجا چونکە ئەوان وەکو عێراق تەعامول دەکەن، پاشتر حسەی هەرێمی کوردستانی لێ جودا کەن و کەڵێم هەرێمی کوردستان نەک هاووڵاتی هەرێمی کوردستان بەڵکو ئەو ئاوارە و پەنابەرانەی کە لە هەرێمی کوردستان دەژین. یانی ji bo zanebûna we ew alîkariya ku dinya yanî fonên dinyayê ew alîkariya ku UN dişîne. Ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê Kak Hisên Kelarî dibêje ew alîkarî rasterast nayê Kurdistanê. Diçe Bexdayê, Bexda îcar li gora planên xwe dişîne. Me'yareyê ke xwe yan qenaet yan pê bi pê ew me'yare yên. Li gora me'yare û prensîbên xwe wê alîkarî dişîne. Kerem ke Apo, te dixwest tiştekî bêjî. Serçavê min. Tu baş î a were vê derê. Kîjan? Deqekê. Ka li ku vê kamîrê vê al vê kamîrê de. Em dixwazin ku Tirkana ezbalê qut nebe li eno Al vê kamîrê binêr. Ezbalê ku qut nebe welew ji kîsî me perê bidin. Me ji zehf bin nexweşî zêde dibe ev yek. Ev nuqteke gelekî muhim e. Lê ez geriyam kamp pak e. Na wellahî tu edrûnim bi sedê bê şar ser bendê nin hingî ezbalê berî ha kom bû em Berî niha berî niha berî niha pak dikin. Baş bel hak em dixwazin ku ev qut nebe. Wekî din. Û em dixwazin nuqta di dua jî berê me kehreba 15 hezar dida niha ke 35 heta 45 ji me distênin. Sebeb yê 15 pêr diwefiya yê 45 ji me distênê. Tu zanî ku şixul nîne wellahî kurekî me ya ji havînî seî werqekê de şixul ya. Ji komê va pera bidin û neh nefs skura me dene. Çend? Neh nefs. Neh nefs. Tenê kurekî te kar dike? Kurekî bi tenê û vê havînî seî jî pişadebûn neşixuliya. Vê havînê jî neşixuliye. Wekî din. Wekî din çi mişkile hene? Wekî din wellahî gazê jî dane. Siheta te baş e? Siheta te baş. Xweş ya baş siheta min elhamdulillah. Ya bira siheta te baş be tiştekî din pê. Siheta te her demê baş be. Ya baş serçavê. Gazî wellahî em dixwazin ku bide me vala vere deme jî xelefa ber xwe de. Kî deqakî kî gazê dide? Wellahî kî dê ez nizanim UN dê hikûmet dê ez nizanim. Kî gazê dide kek Elî? Birîn hay û inda bes bernamcê îsal 22 23 tiştek agahdar nîye şo xuya nake îhtîmala nebe serê sazî sed îhtîmala nebe menha gazê ya mehruqata bo dê penabera îsal tiştek xuya nake bernamcê 22 23 tiştek xuya nake. Baş. Te heqê xwe xwar, te heqê xwe xelas, te heqê xwe wenda kir. Bi do çûye bîdonek kiriye ji me nayê ser bikirin bîdonek 23 hezar bikire divê derî ji me dagirtiye bîdonek çûye 23 hezar. Baş. Ka mişku pera bide. Wekî din kî hê deng dike? Deqakê na te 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 axifî te axifî te axifî. Kerem ke. Ez vê cemaetekî silav dikim teve mîvanan. Tu ji ku derê bûyî? Ez jî ji Girbenavê me û ji mentiqê Kobanê me û gundê min jî yê Girbenav e. Ser çavê min kerem. Ez Brahîmê Simalê Heco. Ha, ser çavê. Malê me re dibê Heco. Ser çavê. Deker. Ez Mesûd Barazanî silav dikim û Çîrîvan Barazanî û hemû miletê Kurdê Kurdistanê silav dikim û Rojavayî silav dikim û Rojavayî silav. Çend sal in tu li vir î? Çend sal in li vir î? Deh sal in li vir im. Deh sal. Deh sal. Tu memnûn î, rehet î? Walla ez bi xwe memnûn im. Ê. Ez memnûn im. Wallahîn ku kî dibêje ew ê yanî derman tune, xeste tune, xeste heye. Milet sibê heta êvarê here binê xwe vî miletî li ber xestê heye yanî. Doktorê xwe jî hene. Ê divê piştî nîvro namînin. Sihafa xwe jî hene. Milet radikin dibin darin. A ji Abu Hesenî wî va jê pirs kir. A de Abu Hesen jî wezîfeyê me giyan dibîne, îsanekî rind e, zarokekî çûçik dare wezîfeyê me dibîne. Belê. Te garî. Belê. Û ez dîsa jî dibêjim, bi Xwedê em e kêf in, em e bi zewq in. Dixanê me belaş in, ecarê xwe. Efendim xanî me belaş in, kerebê me belaş e. Avê me belaş e. Dehî do maniya erzaqekî bira here ji xwe re here gilik in. Kane here gilik in. Dibê em mala xwe rûnin bira ew jî hepe werin loqme devî me kin. Yanî nabê. Bi xwe ji hopê xwe kevin. Çima hûn li malê xwe rûdinin? Bira herin malê herin ew hene. Minezem heye, li Hewlêrê heye, li Gîderê heye. Silav. Mala te mala te ser çavê min. Ser çavê min. Ser çavê min. Hinekî ecele bikin ji bo ku hûn gelek biaxivin. Ecele bikin. Xêra te gelek bixwîn. Ser çavê min. Ecele bikin. Piraniya gelek ve cemaetê jî dikim. Kerem ke. Mişkileke me heye. Mişkila min forma min û îqama min û av û kahreba min ji me qut kirina. Îdara kampa da şikiranî. Çima qut kirin? Mamosta Noav jî zanê û mamosta Elî jî bizanê birayê min. Mişkila kurê xwe ha min yek nexweş bi selatan serê wî de bû. Emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê. Rabû emrê Xwedê kir zarokî wî ne nezamata birin dewleta Nerwêc. Xwişka wî ne Hewlêrê bû nikay bixwe xwe yekê kurekê na petereşa xwe jê kiriya. Rabû ez pê re çûme kî bê ku yekî mirovekî bê nasek bê xerîbek bê min pê re herê. Ew keça xwe ha min ez pê re çûm hatin mal Çi lazim e? Hatin mala min. Hinekî ecele bike çi lazim e? Hatine mala min îqama min û forma min. Û ava û kehreba min divê çê bê. Forma te, îqame te, av û kehrebe ser te qut kirine. Ser min qut kirine. Ev çi adet û teqalîd dide çê bû. Gerek e ev çi çawa ew dibe kek Hisên? Îqame, form, kehrebe û av. Tu li vir dimînî? Baş. Çareser dibe ev pirsgirêk? Bêşikê me bedwadaçûnekeyên yanî debê hokarek hebe bo ew babetê ke birêzî. Dibê sebebekî vê yekê hebe. Bira biçe ku derê miracaet bikê. Her wekû basim kir yanî hem li rêgey nûnerî xelk encûmen miracaî îdare bikat و îdare agadarê ئێمە بکات بە تەئکید ئیدارە لە لایەن BCF بەڕێوە دەچێت لە ڕاپۆرتەکانیان دەدەن ئێمە لە کێشە و گیروگرفتەکان و ئەو کات ئێمە ئامادەین بۆیان چارەسەر بکەین. مشکلە ڤی جامێری چما چارەسەر نابێ کاک نەواف؟ باش متابعە کریە وەزعی. هەیڤەک مەهەک و 20 ڕۆژن. باش باش. کا بلا بسەکنێش بۆ ئەم بەرسڤێ بوو. ئێمە مە باش مە باش متابعە کریە. مە ژ ناحیە متابعە کریە حیانی ئەم گهانە وەکو ژمەر گۆتنە. ئانها مامۆستا عەلی گەرەک بەرسڤێ بدێ. گۆتنە ئەو نە مێڤانە دکان پێدە ولۆ ژمەر گۆتن. گۆ نە مێڤانە دکان پێدە. خوشک چوویە برا هاتیە کەتی دەوسا وێ دە نە میڤانە مخالفە. ئەژ بەر ڤێ یەکێ ئەو نابینن حەقێ ویە ولۆ ژمەرە گۆتن. ئێمە ژی من خواست یعنی ئانا بەرسڤ ئێ کامپێ بدن ولۆ بەرسڤ دانە من مە باش متابعە کریە. حتی من سەربەست دیتیە من ناحیە دیتیە من منەزەمە دیتیە من خێرخوازە بەرزانی دیتیە ولۆ ژمەر گۆتن. باش تەمام. ببو ها کاک حسین کەرم کە. ئەمە من دەمەوێت شتێک حەزەکەم هەموو زانیارێتان هەبێ و جەنابیشت لە و بینەرانی تریش لە هەرێمی کوردستان و لە دەرەوە. ئێمە لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان تیمی گەڕەوکی ئیقامەمان هەیە، واتە بۆ ئەوەی ئەو بەڕێزانە کەمترین ئەرکی مادیان لە ئەستۆ بێت، تیمە گەڕۆکەکانمان دامەزراوە سەردانی کەمپەکانیش دەکەن. تەنانەت تەنانەت وای لێهاتووە بە فەرمانی جەنابی وەزیر لیژنەیەک دانراوە بۆ ئەوەی چۆنیەتی ئیقامە، دروستکردنی ئیقامە و بەخشینی ئیقامە بدرێتە هاوڵاتیان ئێمە لە ئاستێکی زۆر بەرز و ئەوان خەریکی ئامادەکردنی ڕەشنووسێکن کە خۆشبەختانە دوێنێ هەر لە بارەگای جەسیسی ئەو ڕەشنووسە ئامادە کراوە بۆ ئاسانکاریکردن لە بواری ئیقامە بۆ هەموو ئەو خەڵکانەی کە لە هەرێمی کوردستان دەژین و لە داهاتوو ڕوو لە هەرێمی کوردستان دەکەن. ئەو پرۆژەیە کە لەلایەن وەزارەتی ناوخۆ ئامادە کراوە، تەنانەت یوئێن نموونەی پرۆژەکەی ئێمەی بردووە لە سویسرا مناقشە کراوە، پرۆژەیەکی بێ هاوتایە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. باش باشە کەرم کە چ بوو مشکلەت؟ مامۆستا ji ber qiseta erzaqan. Ê got. Erzaqan em axifîn tiştekî ji xeynî erzaqan. Mamosta hinek hinek dibêjin bê wela erzaq û marzaq ê got seyara û wed'î nake xweş erzaqî hene. Însanên got feqîr û na nîne got bixwê erzaq ser xwe dikerne. Yanî ev tiştê hanekê gelkî. Gerek e kesên ku erzaq ser wan hatine ku em gelekî li ser erzaqan axifîn yanî problem ne tenê erzaq in. Bi kurtî deh deqê min mane ez nikarim zêde Spasiya te qenatê Rodaw mecmu'a qenatê Rodaw hemiyê dikem û gelê bi xweşî hat û ser her du çavê me hatin. Ê me em hemî tiştê Ji xeynî erzaqan çi problem e? Em hemî tiştê mesûlê dike ser herêma hikûmeta Kurdistanê ne. Vê em jî bilmeqabil musaîd be ji hikûmeta Kurdistanê re ne. Gelek xeletiyê me jî hene. Vê em ewilî behsa xeletiyê xwe bikin. Wê xeletiyê me nebin tu cara ke qanûna hikûmî. Çi ne yanî xeletî we çi ne? Xeletiyê me ewil çi îqamat. Îqamat. Îqamatê me se sal gîne ne wê? Belê. Salê kamil me re ye Em karin sal û sal bim Silêmaniyê û Duhokê û Zaxo îşê xwe bikin. Hege bi rojê bi 10,000 e, hege 15,000 e, hege 20,000 e mekteba encûmenê bi vê qerarê pê zanê. Em nikarin wê rojê feraxê xwe bidin xwe bê tecîla îqama xwe bikin. Em sê heyva û çar heyva û pênc heyva bê hewiyê îsbatek şexsê şexsiya min re nê. Çira ez nase bidin ez ne akarim hikûmeta Eqlîma Kurdistanê re ez însankî munezim im qanûna hikûmê re nê. Dew nîzamî. Qerarê tên ne ji Eqlîma Kurdistanê tên, hikûmeta merkezî tên. Çi tiştê herî Bexdayê tên ji Eqlîmê re ne Eqlîm nevizêne. Ke qanûnê munezematê dewelî tê Bexdayê Eqlîm nevizêne. Nikarî bê qeraratê Bexdayê ey qerarat min nevizêne. Vê em ke miletê Kurd hege em hij Qiyada serwekê xwe bikin, vê em alkar bin. Esayîşa xwe re nê, îdara kampê re nê, polîsê xwe re nê, hemû tiştê xwe re nê. Ya di duya esasî misteşfe. Ez bi çavê xwe dibînim gelek xîzane mindalê xwe dem pêşiya xwe digirin heqê derman nînin bilika we de nê min ercî bike têt pêşiya min ka bavê nizar 15 hezarî ez dikana xwe de der deynê kem ez demê heta bûm şêvê dî jî min dayê we. Derzgî heqê bi 3000. 15 hezaran miarcat den. Sîrom heqê 5000 10 hezaran li wa den. Ba xizmet axire wala em nika ji rawin. Kemîse e heqîqet e. Heme dengê min dikin. Ez heqanî ji te dixenim. Ya erzaqa soho 2000 nezilanê 20000 alam pê razû. Talî renê zêdî 1600 aile Koplê qut kirin. Hin jî seqet bi lingî şe zarokê heye erzaqê wî nîne. Tiştekî ferq ferq çiq çend deqê min mane kurtî û kerem ke. Em ewel şî spasiya mêvanê xwe dikin. Ecele. Mamoste Dilbixwîn aîla mala bavê min ca min nexweş e. Bavê min nexweş e birayê min nexweş e. Ev pênc sal e UN el esas navê wan nivîstê ji bo derve bo Ewropa û keçika çû mêr kir û birayê min zewicî û taliya paşî piştî pênc sala wela telefon kirin revda we hat. Revda we hat em dixwazin ev revd ji ku dê tê? Ev revda ha ji ku dê tê? Navê wan hildan car hinekî dî ji ber dêra wan rê kirin çi kirin em tiştekî ne em gilê em gilê xwe jî cem wan dikin bêje hel bibine vêda navê çi birayê min biçû çi bêje hel bine Hîlal El Ehmer Heyva Sor ji mer çîka çêkin teqrîra teqrîrî li vir nînin nexweşiya kampa tev te zanî darbe serî ketiya serî de ya ya bo bila baş bibê Ma Ewropa navê bes bila ew xort baş bê. Emrê 33 4 sal e. We bire tixtoran? Me bire tixtora tixtor bêje îlac nîne. Li vê derê derman nîne nabe. Nîne dermanî ne Sûrî ne li vê dê. Ev bi rastî ev temam. Bi rastî kek Hesên. Yanî mesela kesên ku li vê derê nayên dermankirin. Derfetên malbatên wan tune li vir derman yan jî li vir debê nayên dermankirin gerek e wan bibin li derve derman bikin. Seretan e nexweşiyên girantir in jî. Ew ew çawa dibe? کاک دڵبەخوێن، بەپێی ئەو بڕە دەرمانەی کە لە وەزارەتی تەندروستی دابەش دەکرێت بەسەر ئەو جێگە تایبەتمەندانەی لەو بوارە نەخۆشیە درێژخایەنەکان وەکو سەرەتان وەکو سوکەری وەکو نەخۆشیەکانی دڵ بەپێی ئەو هەوێی کە دروست کراوە بۆ ئەو هاوڵاتیە هەموو هاوڵاتیەک ئەو مافەی هەیە چی ئاوە پەنابەر بێت یاخود هاوڵاتی ئاسایی بێت دەکرێ ئەمانە لە رێگەی ئەو مستەوسەفەی کە لێرەوەیە داخوازیەکانیان ئاراستەی بەڕێوەبەرایەتی تەندروستی هەولێر بکەن و بە تەئکید ئەویان دەینێنە ئەو خەستەخانە تایبەتە کە لەو بوارە کار دەکەن بێ شک بە بێ جیاوازی خزمەتی وانیش دەکرێت. باش فەرق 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 کەرم. نک نێزک بکە نێزک بکە تەمام نێزک بکە و باخ. Ez nexweşiya seretan xirka min de و حرەی بکەن واز درم شتەش بێ ئانا ئەبدای بز نەچوومم پەرێ ئەرزاقێ مشی خود گرتنە سەرم مشتەش بێش بۆ بێ علاجی و جەسەدیان ژی ئەز محاقم. سەلامەتی بێ سەلامەتی بێ. مگو kurê me Aylawî navî hat çû qedimî fahsa çika munazamata Nêzik bike. û taliya wê de çi tiştê heyî çû weke gotî qedimandina xwe û taliya wê pêreştexilîn ku wela navê te Rafet hatiya û dîzik pê re ya û sê zarokê wî ne û ew pîreke xwe ya. Ka sebeba wê çi ya? Kê got Rafet hatiye? Kê got Rafet hatiye? Munazamê got. Got Rafet hatiya û kurekî me munazamê bire dewleta hê wextê hezir ser motarê Hewlêrê. Wê çaxê çaxa Ebadî rabû kurê me heypar heyva dihê hate vê dekê ku werê malê xwe û her du zarokê xwe ve kurikî wî li wir çêbûbû keçik pê re çûwa hate vî matarî teqrîben defterek danî ji matar roja wê êvarî esas em pê re cebarekê bikin got çep kurê me dabit kire teyarê de vegerand ew qa xisara xwe Li ku derê na? Li ku derê? Li Berêtanyaya. Baş. De baş. Belê. Tiştekî din heye, tiştekî ferq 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 be. Cuda be. Cuda be heye. Ne erzaq. Me gelekî behsa erzaqan kir. Mamosta hûn tev de bi xêr hatin. Baş, kerem. Mêvanê me temamî. Kerem. Em dixwazin her carekê hûn ku hûn têne vê dirê yanî hûn hûn têne vir hûn ji ber êşê me dibînin hûn meşakilê me bibînin hûn mewduê me heger tiştin hebin hûn hel bikin. Bes em nehêvîne ku hûn werin vê dirê hûn teswîra xwe bikin hûn Çi mesele çi mişkile ji min re behsa mişkilan bike. Mişkilê me Çi hemû probleme te? erzaq in mişkilê me Me erzaq gotin, qutkirina wekî din. erzaqayê me rasta du cara ez emeliyatkirî me pişta xwe re. Erzaqê min jî de qut kirine û ez nikarim tu şixulî ji derve jî bikim. Ez dikarim de îcarim jî û Çima qut kirine erzaq? Çima qut Xwedê erzaq te rastî vê eşwaî ya. Ha. Yanî dema erzaqa qut dikin nabêjin sebeb çi ye me çima qut kiriye? Ne, nîne tişta. Sebeb tune, nabêjin. Çend meh in erzaqê te qut kirine? Xwedê ve teqrîben çar meh, pênc meh berî niha jî teqrîben sê sala qut kiribûn. Xwedê ma tê miracaat çi bikim Seyda xwe ta gava miracaat te kir. Xwedê miracaat jî balê em. Na te kir. Na min nekiriye bes miracaat bike. Miracaat jî. Miracaat bike. Yani ez ne miracaat bike. Miracaat bike. Negotiye ma idare niha û idare ma biçine biçine idarê biçine idarê. Niha ma idare. Her ne idarê navê we dibe melef dibe dosya derbasî Aliyên din dibe alîkarî we bikin. Baş. Kurtî ji ber zeman. Kurtî dawiya yê dixwazim ku hûn hatine vê dirê hêvîna bes ne bes teswîr bê hûn bikarbin hema nîvê êşê nîvê êşê me hûn bikarbin çareser kin û bes. Ji bo wê em ji bo wê em dibêjin were biaxife bira bibînin problemê we çi ne. Here muracaet bike. Tu dibêjî min muracaet nekiriye bira werin. Çi ye? Çi ye? Ev çûne Çakêtekî dine me xwedê ser hawê bibînit naracê de. Ma berzaqin. Wila her tişt ser navê me seclînin û vala. Çente hebûn, kerton hebûn, dirajna çakêtekî xwedê ser zibarê jî tu bibînit naracê de. Ma avit ji warê ez dihatim. Ma çê dibî wili. Esas kaxez dane me û forma û nizaçê me got me rê îstîrab kir çakêtekî xwedê çakêtek aweke vî rengî û dilê te jê dixelê. Xêzan nîne û xanî nîne. Xêzan nîne û xanî nîne. Kek Hesên Kelarî, Kek Hesên. Xêz ne jin heye ne mal heye. Ne jin mal heye ne ne jin heye ne mal heye ne. Ji te re deqeyekê kam kamî rê bîne. Ji te re jin lazim e lê mal lazim e. Ne xêzan. Na, jin lazim e lê mal lazim e. Go xanî nebe xêzan jî nîne. Walla gereke gereke UN û Encumena Kurdî gerek ji te re jinekê bîne pişta mal. Mala we ava. Mala we ava. Mala we ava xelas bû ne dev temam bû programa bikin rûnin zehmet nebe. Gelekî spas ji bo we kesên ku li vêr hazir bûne spas ji bo mîvanên min spas ji bo we temaşevanên hêja ku we heta niha li me temaşe kir. Hesên Kelarî Rêveberê Giştî yê Navenda Hevbeş û Hemahengiyan ya Krîzan li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê, Newaf Reşîd endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê û Elî Mişkê Serokê Encûmena Kampa Dare Şikranê mala we ava ku hûn bûne mîvanê min. Hêvî dikim bişopînin Kek Hesên Encûmena Kurdî. Hêvî dikim bişopînin. Yanî camêrekî niha got ne tenê em pirsgirêkan bînin ziman, Hêvî dikim ev pirsgirêkên ku di 2022 yan de yên we hebûn di 2023 yan de nemînin kek Hesên. ناتوانم بەڵێنی ئەوە بدەم، بەڵام دڵنیا بن ئێمە بەدواداچوونەکەین هەوڵ دەدەین کەمترین مەعانات بمێنێت لێرە. دişopînin hewl didin yanî bi hemû derfetên xwe çareser bikin. Spas ji bo we. Edî kî hate cem me ji bo pirsgirêkan em dişîne cem Encûmena Kurdî. Hûn jî derî xwe negirin. Deriyê me vekiriye belê. Deriyê xwe negirin pirsgirêkên xelkê çareser bikin. Spas ji bo Elî Mişkê, spas ji bo we mala we ava edî xelas bû. Spas temaşevanên hêja gihîştin dawiya vê dîbêtê. Di 2023 de edî em ê di dîbêteke din de hev bibînin. Mala we ava we heta niha temaşe kir û bibînin di xweşiyê de.